Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê xweşk û birayê hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xweda Azze ve Cel di Qur'ana xwe nî pîroz de dibêje, Inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta. Îro înşeallah em ê ser ehmiyeta limêjê, ser qedrê limêjê, ser fedla vê limêjê han em ê bisekin bi Seydayê Mele Reşad. Seyda ser ehmiya limêjê tê çi kar ji me re biştexil xêra xwe. Belê Xwedê ji we razî bi rehma xwe li dê bavê we be. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiyai vel murselin. Seyda heqet em di yanî di bernamecekê û di dua û sisiya û çara de jî em nikarin ehemiya li mêjê tevdî kom bikin ji ber ehemiyeyê wê nagelek in, faydeyê wê nagelek in. Lakin bi kurtayî em ê bibêjin hinka ji we ehemiyê ku Xweda Subhane we Teala him di Quranê dayî nîşandan him jî di hedîsa de hatiye. Yanî yek ji ehemiya gelkî mezin jê re Got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wesfê li mêjê dayê bi wesfê wê dayê bi îmaduddîn. Men eqameha eqameddîn we men terekeha hedemeddîn. Yê ku li mêja xwe bike dînê xwe tam kiriye, dînê xwe tam qezanc kirî girtiye. Yê ku terk bike dîn tev xistiye, dînê xwe tev xistiye. Tevî dîn nikare bixîne, dînê xwe tenê xistiye. Ew tenê bê dîn maye. Di vir de em tê xuyanêkirin ji vê hedîsê ku tiştê pêşî însan muhasebe bibe di roja qiyametê de limêj e. Eger limêja wî baş hebe, limêja wî hebe, Xweda Subhane Teala yê di ser sehel dike înşallah. Eger limêj tune be, ha nikare yê de ku dewam bike. Es-salat. Yê ku pêşî Yanî ser pira selatê wek em bibêjin karin teşbîh bikin. Pira selatê bi hewaciz hene. Rêkê tev haciz in. Hacizê pêşî gotgê dê li mêjê. Pirsa li mêjê jê tê kirin. Heger li mêja wî hebe ew ê dewam bike. Eger li mêja wî tune be nema kar dewam bike. Ser pira selatê nema kar dewam bike. Ev yek rastî yanî esaskî ya feydakî gelkî mezin e ji li mêjê re. Gelkî muhim e. Ya di duan karin bêjin teşbîha li mêjê jî bi nûrê, şewqê. Heqet di nere însanê misilman eger gênc be yanî xort be, eger pîr be, eger yixtiyar be jî îlleh nûrek di rûyê wî de heye. Yanî ew nûra ku Xweda Subhane we Teala nûruhum yes'a beyne eydîhim di Quranê de û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî dibê çi? Es-salatu nûr. Es-salatu nûr. Es-salatu nûr. Belê. Men hafaza aleyha Kanet lehu nuran we burhanan we necaten yewmel qiyame. Yewmel qiyame ha. Ev di vir de nûr him meqsed pê nûra dinyayê ye, him jî meqsed pê nûra axiretê ye. Çawa nûra axiretê? Li ser pira selatê ew li mêja wî dibe wek şewqekê. Wextê gava qala pira selatê dikin ew pira selatê ye. Ew pira selatê a. Ew li mêj dibe wek şewqekî jê re. Yanî pêşa wî vedike. Pêşa xwe dibînî ku karibû wê pira selatê tecawuz bike û derbas bibe wê here cenetê. Ji ber taliya pira salatê cenet e. Di bin pira salatê re cehneme ye. Eger wê pirê derbas neke wê wê mesîrê wî cehneme be. Wê mesîrê wî cehneme. Îca ew li mêj dibû wek nûrekê jê, dibû wek şewqekê jê, wek vîjiktorkê em bibêjin li pêşiya wî dimeşe ku riya xwe bibîne. Him di dinyayê de jî Xweda wê şewqê tavê ji royê wî, him di axiretê de jî Xweda Subhane Teala dihêle ku derbas be di ser pira salatê re. Belê. Seyda ehemiyetên di meselen kêfxweşî di dilê însan de. Dilê însan de. Tamam. Heqet kêfxweşîkê mezin dixe dilê însan dilmêj. Çima wextê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi digot Hezretî Bîlal? Digot erihna bîha ya Bîlal. Erihna bîha. Ne wek me em diwê erihna minha. Erihna minha me jê rehet bik. Erihna bîha me pê rehet bik. Pê rehetiyê bide me. Pê sukûnetê bide me. Pê itminanê bide me. Bi çi? Bi limêjî. Bi limê we cu'ilet qurrete eynî fis-salah. Yanî rehniya çavê me. Rehniya çavê me. Yanî qimmetul lezze bi erebî. Qimmetul lezze bi erebî, kurdî jî dibê rehniya çavê me di limêjê de ye. Çimkî ku ew limêj tune bi tiştekî wîna tune ye. Kêfa kêfa her her baş yanî kêfa her xweş. Kêfa her xweş yanî kêfa herî mezin limêj e. Belê. Seyda pê guneh efû dibin wala em dikarin bêjin mesela bes ferd dike cem Xwedê Teala çawa? Him ferd dike him pê guneh jî efû dibin. Hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Raeytum lew enne nehre bi babi ehadikum yagtesilu minhu kulle yewm xems merat. Tamam. Hel yebqa min derenihi şey? Belê. Qalu la yebqa min derenihi şey. Belê. Qale kezalikum metelu salawatil xems yemhu Allahu bihinne el xetaya. Belê. Belê. Ev kar xêra xwe vanê xwe şîrîn dijmer peyam dike. Belê. Di vir de heqet Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem teşbîha li mêjê kirî bi çemikî. Çemikî got devê deriyê însan re dimeşe. Dibê eger. Yek ji we di devê deriyê wî çemik dimeşe. Rojê pênc derba xwe di wî çemî diço. Gelo piştî vê şûştinê rojê pênc derba wê ti wesex, ti necaset li ser laşî bimîne? Namîne. Yekî got pênc carî. Ha, dibê ev teşbîha vê şûştinê di vî çemî de rojê pênc carî wekî wa her pênc ferzê li mêjê got tu dikî çawa ew wesex ser laşê te namîne, ev li mêj jî nahêlin ku guneh ser te bimîne. Yanî ew çawa wesexê paqij dike ev jî guneha paqij dike. Guneha paqij dike. Ji ber başqey ku ferdê Him xêr jî. Çima Xweda Subhane û Teala pêşî pêncî li mêj bû. Heta texfîf kirî ser ummeta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem anî pênca. Lê di ecrê xwe de mayî pêncî. Di ecrê xwe de mayî pêncî û di fi'lê xwe de pêncî. Hesenetu bi eşri emsalîha. Belê. Di ecrê xwe de pêncî ye û di emelê xwe de jî di fi'lê xwe de jî em pênca dikin. Ev jî fedlik û keremek ji cem Xweda Subhane û Teala wedayî ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Xweda Teala me û misilmanan înşallah bike xatirê vê li mêjê. Allahümme amîn. Em şukra te dikin Seyda. Xwedê ji te razî be. Ser sera û ser çavan. Eselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.